Berî ku vîdeoyekê bînim ser ekranê, dixwazim ji we re behsa tiştekî bikim. Li Rojavayê Kurdistanê gelek Mesîhî hene, Xiristiyan. Piraniya wan li herêma Cizîrê ne. Gelek ji wan li bajarê Dêrîka Hemko dimînin. Kurd û Xiristiyan ji sed salî zêdetir e bi hev re dost û cîran in, fêrî zimanê hev bûne. Fêrî govend, stran, kultur û folklora hev bûne. Êdî bûne malbatek. Şirîkê hev yê xweşî û nexweşiyan bûne. Ez ê niha vîdeoyekê ji we re pêşkêş bikim, bêguman ji min re gelekî balkêş hat. Vîdeo ji Dêrika Hemko ye, dayikeke mesîhî, ne koçer e, lê ne jî kurd e, lê bi koçerî dîlanê digerîne. Eger nas nekî, wê tu bêjî ev dayika pîr ji heft bavan ve kurdeke koçera Dêrikê ye. Ka em lê temaşe bikin binê çi dîlanê digerîne. Bi rastî jî eynen tu dibêjî dayikeke koçer e, temen dirêj be, ev in Kurd, pêkve jiyan ev e. Kurd in, Ereb in, Mesîhî ne, Tirkmen in, bi sedsalan bi hev re dijîn, qet ferq û cudahî jî nexistine navbera hev. Hêvî dikim ev pêkve jiyan her berdewam be, hûn jî her berdewam li Rûdawê temaşe bikin. Bi xatirê we.